Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja, selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we û ehlê we û temamê musulmana bê. Em careke dîtirê di huzûra we de ne ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam em dersê xwe didomênin. Ev du heb bernameyê me yî bihurî eger ku we temaşe kiribin li ser zinayê û zararê zinayê me xeber da xusan vî wextê hanêkê de ku ev fi'la şenî bûye musîbetekî mezin di nava ummeta İslamê de bûye sebebê gelek fitne û fesadiya. Îce di vê bernameyê de jî em dixwazin hinga ku toplumekî ev gunhê hanêke di nav de zêde bibe pêş ve herê ka halê wê vê toplumê wê bibe çi netîca vê fi'la şenî dunyewî olarak çi tînê serê mirov em dixwazin behsa wê nakê bikin. Peygamberê Xuda aleyhissalatu vesselam di hedîsekî de dibêje Ez zina yurithul faqra. Dibê zina yani feqîrtiyê çêdike dibê sebebê feqîrtiyê yani inga nava toplumekî de zina gunehê zinayê yani fuhşiyat bê edebî zêde bû di wê toplumê de feqîrtî jî zêde dibe. Lewra hinga ku di nava toplumekî de heqeten zina hebe, ev fuhşiyat hebe, bê edebî hebe, wê fitne jî hebe, fesadî jî hebe, huzursizî jî hebe. Gava ku ev hemî nava miletekî, nava toplumekî de çêbûn, elbette wê bixwe ve wê feqîrtiyê jî bîne. Yani insanekî ku toplumekî veya ailekekî ku em bêjin ev gunhê hanêkê pê re hebin, wê çima feqîrtî pê re çênebe? Ya mesela em bêjin îro di nava bi insanekî re gava ku ev exlaq hebe, Ne mumkun e ku em bêjin ji xwe re tiştê ku dişuxulê weke insana ji xwe re bişuxulê û perê ku tîne ji xwe re bêxe sermayekekî weya em bêjin zarokê xwe li mala xwe mesref bike û halê xwe pê zengîniya xwe pêş ve bê. Yê ku ev exlaq pê re hebin temamê mesrefê xwe, malê xwe, milkê xwe, serweta xwe di van riyê xirab de pîs pîs de em bêjin çi dike xerc dike miflis dibe. Feqîr dibe. Li xwedîtiyê zarokê xwe nake. Yanî Çima? Çunku israfê dike. Çunku ne di cihê wî de malê xwe mesref dike. Çunku yani em bêjin çi dike? Bê hed û hesab di van ji bo va xirabî hanêkê malê xwe sarf dike feqîr dibe. Toplumekî ku ev tiştê hanêkê tê de hebin, ferdê toplumekî ku bi vî şeklî bin, yani ew ferd Wê çilo ji xwe re bişuxulin, wê çilo ji te re bêjim wê ticaretê bikin, wê çilo em bêjin pê zengîn bibin. Çunku ferdekî ku toplumekî ku ferdê wê eware bin wê ew toplum feqîr dimîne. Hele hele ku ji bo va tiştê hanêkê fitne çêdibin, fesadî çêdibin, qetl û qutûl çêdibin, nexweşî çêdibin, elbette bi xwe re jî hêdî hêdî van tiştê hanêkê, van feqîrtiya hanêkê jî bi xwe re tînê. Dibê Yani Ümmü Seleme radibûna Xuda lê bê ji pêxemberê Xuda dipirsî dibê Ya Resulallah enehliku ve fîne salihun ku ya Resulê Xuda yani eger ku insanê salih di name de hebin tevlî ku salih di name de hene dibê ku em herne helakê rojekî yani sebeb hinek guneha xwe salih jî di name de hebin insanê ku guneh gunehkar û bi îbadet taat hebin jî ihtimala ku toplu olarak em herne helakê heye Resulê Xuda aleyhisselam vê re got qale ne'am got herê kengî îza kethural xebthu xebthu yani hinga ku fuhşiyat yani zina hinga ku zêde bid nava toplumekî de Exlaqsizî, bêedebî, bêheyayîtî weke zemanê me îro. Yani hinga ku zina rehet bibê, zêde bibê, xelk şerm nekê, xelk netirsê, yani vêca bi izin, bi qanûn, ez te re bêjim bi tedbîrê dewletê û bi rehetî û ez te re bêjim hinga ku ev exlaq pêş ve herê û zêde bibê, İhtimala ku ew toplum herê helakê heye bi hev re. İhtimal ew ihtimal heye. Lewra yani hinga ku guneh umumî bibin û salih nebine man'ê va gunehê umumî û ew jî li wana kê seyr bikin weya îşê xwe ji wana neyin weya bikevne şikefta de weya xwe bikevne tekya de û îbadet xwe mijûl bikin û va gunehê sikak û çarşiya nebînin Wê ew guneh pêş ve herin, pêş ve herin, pêş ve herin ku wî qewmî hemî bi xwe re bin. Yanî hingî ê çend hebê ku salih nava de bimînin jî ji bo ku çavê xwe li we agirtine, îşê xwe ji wana nayîne wê ew ji bare hene helakî. Yani îro em di tehlûkekî bi vî şeklî de lewla ev heqîqeten gunhê hanêkê fuhşiyat, bêedebî, bêheyayîtî yani wisa zêde bûye ketiye temamê heyatê de. Yani mesela carna tu çiye dukanekî tu heyatkî here li dikanê meyzênê. Hewqa müstehcen bûne, hewqa cilê müstehcen, tu li vîtrînê dikana meyzênê bêedebî tê de xuya dibî. Tu li wan mesela em bêjin tu here pazara mehelekeke feqîr tê meyzênê ji alişveriş û ji ticaretê zêdetir bêedebî adeta tê li wê de tê kirîn û firotan. Çûn û hatina wan insana di nav hevdû de mirov miroj xwedê dûr dike. Tu nikarî ez te bijim weke insanekî Müslüman tu nikarî ji xwe re here pazar û çarşêkê. Îro hatiye halekî wisa ku tu nikarî here ji xwe re insanekî dîndar, insanekî mutedeyyin ku bêje rabim pîreka xwe zarokê xwe ez herim li parqekî li bexçekekî ez ji xwe re rûnim û û em heramiyê nabînin û zarokê min leqayî manzareyê pîs nabin û pîreka min tiştê heram nabîne û ez heramiyê nabînim. Wellahî sihekekî wisa heme bêje nemaya. Hewqa bi rehetî bûye, hewqa ketiye her derî de. Yani tu li dikana dimeyzênê, yani bi navê ticaretê, bi navê alişverişê di van manzarê hanê kî dibînê. Carna mirov di çarşiyê de diçê wan xort û qîzê ku em bêjin li ber dikana ne, muamela wan nake bi hevdû re. Mirov mirov heyatikê derbas bê va tiştê hanê kî bê. Mo heyatikê bo insana re yani alişverişekî bikê. Tu herê marketekî, tu herê ez te bêjim îş yerîkî. Van manzarê hanê kî dibîne. Wisa orta musaîd bûye. Wisa orta musaîd bûye ji va tiştê hanê kî re. Yani ce namus, edeb, heya ve wisa ew exlaqê hanê kî heme bêje mirina. Her kes cê zarar dibîne. Tu çê mektebê bi vî şekliye, tu çê çarşiye bi vî şekliye, tu çê ez te re bêjim pazarê bi vî şekliye, tu çê resmî dairekekî va tiştê hanêkê dibînî. Kes kesî nema ji te bike, kes kesî nema ditirse, ji Xwedê natirsin, ji hev jî natirsin. Tu çê resmî daîre dimeyzêne wan insanê ku muamelê wa bi hev re xerîbê hevdû ne, yanî kenê wa, henekê wa, muamelê wa belek bi hevdû re titbîqê neûzû billah yanî ji insan jin û mêrê hevdû bin aca hewqa bi hev re bi rehetî hereket bikin. Yani mümkün e ku dawiya vê nake felaketê mezin jî neyînê. Hece hinga ku toplum vî şeklî bê ihtimala ku ew toplum bi hev re herê helakê heye. Pêxemberê Xuda vê tehlûkekekî mezin vî şeklî ji me re dike. Ji ber vêna gerek her kes ji bo vêna tedbîrê bistînê. Dewlet gereke tedbîrê bistînê. Ez te re bêjim gereke alim tedbîrê bistînin, gereke insanê ehlê qenaetê tedbîrê bistînin. Ê ku xêra vê ummetê dixwaze, ê ku xêra vî milletî dixwaze, ê ku xêra vê dewletê bixwaze Ji bo ku ev helakê hanêkê çê nebin, ev fitnê hanêkê zêde ji bo ku ji navî milletî derkevin gereke tedbîr bistînin. Yê ku teşwîq bike ne dost e. Ama malesef îro em dimeyzênin vana bi qanûn û bi nîzama bi ewka tedbîrê ve hatine standin. Neûzû billah. Ha îro belkî di bajarê en ku muhafazakar in de ev tiştê hanêkê îje bi serbestî têne kirin. Yanî gat vêrgiya xwe bide weke ku tu dikanekî ji xwe re vekî. Operasyon kî têne kirin? Vanê ku vêrgiyê nadin. Dibe çima tu vêrgiya ne? Nabe çima hûn zinayê dikin. Nabe çima hûn eşte bi vê bêedebiya hanêkê dikin û exlaqê vî milletê hanêkê hûn xira dikin. Hûn bi dînê vî milletê re hûn herbê dikin. Ne ji bo wisa operasyon wan nakê têne kir. Dibe çima hûn vê nakê bêqanûn yani çawa we vêrgî hûn nadin hûn vî tiştê hanêkê bi izna me ji bo ku hûn nakin vî hûn ewkî dikin. Yani belkî têne girtin û têne ez te re bêjim derdest kirin falan em ê ku vî jî bi serbestî dikin ji xwe wa lewhê wa tabelaya wa daleqandîna we ya xaniyê wan nake mekanê wan nake belî ne adresa wan nake ba dewletê bê û ez te re bêjim vêrkiyê xwe jî bidin kes îşe xwe ji vana nayînê. Ji ber vî qasî hinga ku ev gunehê hanê ev bê edebî hanê ku umûmî bibin elbette helak qewmê Lut vî şeklî çû helakî. Yani wî hezrî bikin gerek em hemî vê xusê de hej xwe hebin ewil hem hej nefsa xwe hebin ewil em hej zarokê xwe hebin ewil em hej xwedî û eqrebayê xwe hebin em her kesekî di vê manê de vî agirî di nava xwe de bitefînin mala xwe de bitefînin di nava aîle û eqrebayê xwe de bitefînin nava ez bêjim cîranê xwe de bitefînin her kes hînga ku vî agirî bitefînê bi izna Xwedê wê ev agir umûmen werê tefandin. Belê. Pêxemberê Xweda aleyhi salatu vesselam di hedîsekî de dibêjê dibê ya me'şer el muhacirîn ey gelî muhacira xemsun îze btulîtum bîhinne ve e'ûzu billahî En tudrikûhunne Pênc tişt hene hinga ku hûn bi wana ke werine îmtîhankirin û hûn werine îbtîlakirin ez hifza xwe we dikim ku em bigihîjine wî wextî ev tişt nav me de çê bibin. Hifza xwe ji va tişta dikim. Yani înşallah hûn negihîjin van her pênc nexweşiyê hanêkê lewra di dawiya wa de tiştê mezin hene. Ka ew çi ne ka guhê xwe baş em bidinê de. Pênc tehlûka pêxemberê Xuda ji me re dibêje gelê temaşevana. Yek jî lem tezharil fahişetu fî qewmin qattu hetta yu'linu biha illa feşa fihim et-ta'un vel-ewca'u elletî lem tekun medat fî eslafihim ellezîne madaw. Pêxemberê Xuda dibê zina, fuhşiyat, bêedebî, hinga ku di nav miletekî de pêş ve herê û elenî werê kirin, yanî zêde bibe û eşkere werê kirin, ne veşartî werê kirin, nav miletekî de hinga ku ev çêbû, heyasizî, bêedebî, yanî ez te dibêjim zina, fuhşiyat veya tiştê ku dibine sebebê vê nake veya wan tiştê berî vê ku çê dibin, Ew tiştê ku dibine sebeb ji va tiştê hanêkê re tecîz in, hevrebûna bi rabûn û rûniştina mana bi tenê û ez ji te re bêjim. Weke va menzerî ku em dibînin hemî dawiya wê nake ev fiîlê hanêkê jê çê dibin. Gava ku ev nexweşî eşkere bibin, bi eşkeretî werine kirin û pêş ve herin û zêde bin nava miletekî de muheqeq wê taûn nexweşiyê ku ez ji te re bêjim dibê sebebê helaka insana wê di nav wî miletî de zêde bê kî ku ew nexweşî zemanê berê tune bûn. Mesela weke AIDSê ku îro dibêjin AIDS. En zehfê wê nake ji zinayê çê dibe. Ji îlîşkiya bê bi xeyrî meşrû ku dibêjin ya îlîşkiya heram çê dibe. Ha îro bûye nexweşiyekî wisa yani neûzû billah vî miletê hanêkê xûsan li Ewropa yani bûye weke musîbetekî mezin. Ê ku pê dikevê xilas nabe. Û sebebê wê jînga dimeyzênin hemî ji van munasebetê xeyrê meşrû in. A ê ku qewmê ku ev tişt nav de zêde be îllahî wê ev nexweşî wê ev musîbetê hanê kir navanekê de zêde bibin ku zemanê berê ew nexweşî ku zemanê berê tune bû nava de zêde bibin. Îro nav miletê me de jî ev tiştê hanêkê roj roja dîtirê zêdetir dibin. Nexweşiyê ku berê heya ma jê tune bû îro zêde bûne. Belê gunehê ev yek yani demekî hingiya ku ev fuhşiyat bêedebî bêheyayîtî çê bibe gelî misilmana wê ev nexweşî jî pê xwe re bînin wê ji van nexweşî hanekê zarokê me pê bikevin van nexweşiyê bulaşicî wan nexweşî hem exlaqen bulaşicî hem jî bedenen sihet olarak bulaşicî van nexweşî hanekê wê di name de zêde bin îro malesef gelek ji van nexweşî hanekê Îro bi topluma me ketine Xweda hifza me û zarokê me tev de ji wana kê bikî înşallah. Welem yenqudul mikyale wel mîzane sûcê di duwa gava miletekî de zêde bû gunehekî ku nav miletekî de zêde yek jê jî evanakiya hingiya ku miletekî qewmekî nav vanakê de Di tanî bi tirkî dibe ölçü tartî yanî tiştê ku têne kişandin weye tiştê ku têne pîvan. Kîjan dibe bila pî. Însanekî ku ticaretê bike mesela genim dikirê difiroşê gava ku bikirê û bifiroşê hingiya ku hej mêzêna xwe nemînê û gava bistînê em bêjin ji xwe re giran bikê û gava ku bifiroşê dîsa ji xwe re mişterî re hêndik bêxiyê de û em bêjin kêm bidiyê de evana Di va xusûsa de hinga miletekî ku ev exlaq nava de zêde bê, exlaqê ticaretê de durustî rabê, hîle bikevnê de. Yanî di kişandin û di pîvanê xwe de hinga ku em bêjin hey jê nemînin û bi helalî nekin, ev exlaq di navê miletî de zêde bibê. Wê navî miletî de wê çi zêde bibê? Wê di nav wî miletî de Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam dibêjê, Ev milet mutleqa wê feqîrtî di navanakê de zêde bî. Wê geçim sıkıntısı yanî wê di navanakê de zêde bibê wê îdareciyê wanakê mezinê wanakê zalim bibin. Tefekkür bikin. Hinga evanakê nava de zêde bibê wê çi zêde bibê? İlla uxidu Bis-sinîne ve şiddetel mu'netî ve cûrus sulta. Yanî wê geçim siqintî navanakê de zêde bibê, wê feqîrtî navanakê de zêde bibê û wê ê ku wa îdare dikin wê zalim bibin. Yani hinga ku em di malê xwe de helal heramî guhdarî nekin wê ê wisa werine ser serê me. Hinek insanê ku zalim in wê werin bibine mezinê me, wê feqîrtî nava me de zêde bê, nava mala me de wê feqîrtî zêde bê. Ê sisiya ولم يمنعوا الزكاة أموا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا. Gunehê siya insan hinga ku nava toplumekî Musulman de zekat kêm bibe, zekat newê dan, bi heqî zekata xwe insan gava ku nedin. Wê di nav wana de çi bibe? Wê baran kêm bibe. Xwedayê Teala di muqabilê de baranê ji wana kê re naşînê yanî wê bi ziwayî derbas bibe eger ku ne ji heywana bana belkî Xwedayê Teala ji xwe hîç baran ji wan re neşiyan bana. Yani ger ku em zekatê nedin Xuda dibê madem û nadin ez jî avazê malê we kêm bikim. Deyce nedin. Ez baranê ji we re dişênim, ez tavê ji we re dişênim, ez vî zadê we ez ez te re bêjim mezin dikim û sax dikim û ez hesada we yekî hûn tavê ez bîsta didime we û hûn jî dirabin temakariyê dikin vê qaqenciya min ji bîr dikin îbadê min e feqîr hûn xwedîtiyê nakin. Madem wisa ez jî nadime we hûn jî weke we feqîr bin ka ci halê we bê çi. Hingî baran nayê. Çunku her tişt bi heyat baranê ya. Gava baran tune bê ava çemê me, ava golê me, ava kaniyê me wê bi çi çê bi? Gava ev tune bin em ê çawa em ê zadê xwe, erdê xwe em ê çawa şîn bikin. Hacı hinga ku zekat tune bê ev musîbet çê dibin. Xwedaya Teala dibê qewmekî ku zekatê nedê bi vî şeklê hanê ez jê wanakê ez ê ceza bikim. Mesela tu sal bi sala dîtirê Jivistanê me nabine jivistan. Mesela îsal jivistan derbas bû, me ne berf dît, durust me ne baranekî dît. Îco kaskaza vî miletiya. Yani ah wala baran nehat, ah wala bi ziwayî çêbû, ah wala erdê me, ez te bêjim zadê me, tovê me binê erdê de riziyan, zam çawa bika wê çilo çêbê. Yani hingam dikevina tengayê de Xweda tê bîra me. Em zanin ku ji xeyrî pe kes karê baranê bidî. Kes nikarê va erda şîn bike. Lê ji aliyê dî ve em nabêjin gelo me, me çi kir? Çima Xweda nadê me va sala? Me gunehê me çi ne? Ecebe em xeta ne me tune na. Toplum olarak ka em em li hedîsê Resulê xwe meyzênin, em li ayetê Qur'anê meyzênin. Ka gelo sebebê vê halê hanê ji me re tiştekî nayê gotin. Hacı hingam hedîsê meyzênin sebebê van halê hanê ev tê gotin. Hinga hûn zekatê nedin, Xwedayê Teala baranê nadî. Eger ku ne ji heywana bê û ji insanê masûm bê û zarokê masûm bê û ixtiyara bê, belkî damlekekî baran ser me re nehata ne jî me heq kiribû çunku heqeten ha îro mesela insanê me zengînê me ji bo ku zekatê nedin deh mala digerin. Ka ez çilo bikim yani li fitwakekî digerin ku bêwela dixamîne tu dikarê netî. Na anî çe sêda tu mizûnî bir sürü malê wî nake ya elhamdulillah. E sêda dibê ka wala Zehf nizam çike zehf nizam çawa çe ka çawa bikim. Yani rêkekî digeriş bo ku zekatê nedî. Helbû ev feqîrê ha ev insanê ku nava me de ne ji van muhacira, ji van feqîra, ji van ez te re bêjim belengaza hesabê wan nake nake. Yani nabe ka ew ê çilo xwe xwe yîkin. Xweda hew qamal daye te tu wana tefekur nake nabe ka ez ka ez çilo xwe zengîntir bikim nabe ka ew feqîr wê çilo halê wana Wê çawa çê bê em ê çilo wa feqîranê kirina xwe de ew jî gereka tiştekî bixwin. Hinek zekat ji wan re were dan, fitre were dan, sedeqa li wan were kirin. Heyata wan insan jî bo were dewamandin. Gelo ka ez li wê nana meyzênê hesabê feqîra nake, hesabê xwe dike ka çawa zehtir zengîn bibî. Î di muqabilê de jî Xwedayê Teala vê cezayê didê mirov. Welem yenqudu ehdallahi ve ehda rasulihi illa sallatallahu aleyhim aduwen min gayrihim Feexezû ba'da ma fî eydîhim. Dibê hinekî ku qewmekî ku soza ku bi Xuda û bi Resûlê Xuda re dana vêca wê soza xwe xwedîtiyê nekin û û li ser soza xwe nesekinin gava qewmek kete vî halê hanêkê de illa sallatallahu aleyhim aduwan min gayrihim illahi wê Xudayê Teala zalimekî eduwekî wê çi bikê Wê musallatî li ser wanakê bike, eduwekî yanî ku ne ji wanakê neyarekî ku ne ji wanakê wê musallatî ser wa bike û wê tiştê ku di destê wa heyî de ji wê wî ji wanakê bistînê. Yani îro meyzinin coğrafya İslamê ji bo ku ummeta İslamê ew soz û we'da ku bi Xuda re pêxemberê Xuda re dabûn ji bo ku me bi cî neanîn Êzî Amerîka hatiye ketiye nava me, Rûsya hatiye ketiye nava me, Ewropa hatiye ketiye nava me, filan derê filan derê İngiltere hatiye ketiye nava me û hatine me hevdidine kuştin û neyartiya me dikin û malê me wêran dikin, tiştê di destê me de heyî jî dibin, di muqabilê wê ew kê de dibe em têne alî we, bajarê me xira dikin, me bi hevdû dine kuştin, zarokê me didine kuştin bi destê me. Tiştê heyî ji xwe diçê û tiştê ku dimînê jî ji wê petrolê, ji wê zengîniya binê erdê û ser erdê jî çi dikin wê nakin jî dibe wela me hevqa mesref li kirê wê jî ji me distînin û hem min nav dest û piya de vî şeklê hanê ke. Çima? Eger ku me we'da ku me bi Xuda û pêxemberê Xuda re dabana em ê birayê hev bana ne neyarê hevdû bana. Me yê alîkarê hevdû bana, em ê quweta hevdû bana. Me yê neyartiya xwe, kîn û edaweta xwe bi neyarê Xuda re kirbana. Ama ji bo ku me soza xwe bi cî neanî Xudayê Teala Em çi kirin? Em ê xistine vî halê hanê damê zêne. Ji xeyrê me tên dibine neyarê me dikevine nava me de, neyatiyê me re dikin erd û asîmanê me. Tarûmar dikin û û me perîşan dikin û dev ji me diberdin diçin. Sebebê çi ye? Sebebê ji bo ku me ehda xwe neaniye, soza bi Xweda û bi Resûlê Xweda re me neaniye. Çare çi ye? Careke dî em va hedîsê hanê ke ji xwe re bêxin guhar di guhê xwe de û em berê xwe bidine Xweda û Resûlê Xweda, sozê ku me bi Xweda û Resûlê Xweda re dane ku me gotiye em ê ebdê te bin û em wê ebdîtiyê bi heqîn ji Xweda û Resûlê Xweda re bikin, wê hingî quweta me wê zêde bê, em ê bibine birayê hevdu, kîn û edawet û wê nefret ji nava me rabê. Hingî ne mimkun e neyarê ma bi hezar kîlometre rabê werê û ez te re bêjim axatiyê li ser me bikê û mal û milkê me talan bikê ji xwe re bê. Wê nikaribin vê nakê bikin. Berê em çima bi vî şeklî bûn, nikaribûn vê nakê bi me bikin. Bab û ecdadê me, kalê me quwetê xwe yê madî weke îro ne bi quwet bûn jî ama kafir ji tirsa wan nakê bi sed kîlometra tirsa wan di qelbê kafira dibû. Ne mimkun bû vê meznatî û vê axatî û vê zulma hanêkê li wan nakê bikin. Ewladê wa em ketine çi halê? Ka em li halê xwe meysên. Çima? Lewra me ehda xwe ji bîr kiriye. Me soza ku me bi Xuda re daye, soza me bi pêxemberê Xuda re daye, me terk kir, Xuda jî ev musîbetê hanêkê anî ser me. Kêlîkî berî kêlîkî Xuda me bigerîne ji wan kesê ku hefza xwe ji van xetaya hanêkê bikin careke dî em bi ser hişê xwe ve werin înşallah. Ev jî bi vê miqamiya ve ma lem tehkum eimmetuhum بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم ê paşî jî dibê middê ku bi kitaba Xuda hukmkirina wê werê terkkirin. Hukmkirina bi Qur'anê hinga ku werê terkkirin di nava qewmekî de gelî temaşevana. Vana zeh muhim in. Hinga ku qewmekî terka Qur'anê bikê, hukmê wî ne Qur'an bê. Yanî qanûna wî, nîzama wî hinga ku ne Qur'an û sunnet bê, Qur'an û sunnetê ji nav xwe rake bê evana ne lazim in, ev kêrî min nayên, ev ihtiyaciyên vî zemanî nayîne cî. Û rabê bi qanûnê Ewropa Ticareta wî li gor qanûnê Ewropa bê, ez ji te bêjim nîzama wî li gor qanûnê Ewropa bê, mehkema wî, heyata wî, exlaqê wî, mekteba wî li gor qanûnê Ewropa bê. Ha îca Xuda Teala dibê muqabilê vê de madem tu bi qanûnan razî nebûyî, te terka Qur'ana min kiriya, tu bi Qur'ana min emel nakê, wî qewmê hanêkê re jî çi dikê Xudayê Teala di nav wanakê de di nav wanakê de fitnê çêdikê û di nav wa de xwe bi xwe bi hev re herbê dikin. Hinga ku Qur'anê em hemel nekin, îca em ê bi hev kevin, îca vê carê neyarê me em ê bi xwe bi xwe bine bine neyarê hevdû û em ê bi hev kevin, em ê bi hev re şer bikin û fitne nav me de zêde bibe, musîbetê me wê bi destê me nav me de zêde bibin û em ê herine helak îro eyn ev hala. Xudayê Teala me tev de muhafaze bike, me ji van xetaya hinekî dûr bike, me careke dî ser hişê me ve bînê ku em van xusê hanêkê hêj xwe hebin. Wa axiru da'wana elhamdulillah rabbil alemin. Be gelê temaşevana hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî em tev de bên xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.